Bismillahirrahmanirrahim. Hemd ji Xweda re, selat li ser Resûlê wî be. Xwişk û birayên delal, bawermendên hêja, em îşev dîsa gihîştin şevaka mibarek, şeva Mî'racê. Mî'rac, derketina Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam ya wî ya huzûra Xwedê ye. Çawa derketiye huzûra Xwedê? Bi beden an bi ruh? Di xew de an hîşyar bi rasteqînî ji bo min pir ferq nake. Lewra ez bi vî awayî bi vî şeklî hanê re meşxûl nabim. Hezar sal e ji bawermenda re ev şikli hatiye gotin. Pêxember çawa çû Mî'racê? Kê li ku dît? Bi kîjan pêxemberî re xeber da? Cennet û cehnime çawa bûn? Bi kê re nimêj kir? Û her wiha gelek pirsên din na. Di mizgeftan de xelk civandin, bi qura û mewlûdxanên serxweş Quran û mewlûd dane xwendin, bi keçan jî beyt û qesîde dane xwendin, bi vî şeklî şeva Mî'racê pîroz kir. Ji taxûtên ku hukmê Quranê rakirine, bi gor mêjiyê xwe û bi gor mêjiyê seyda û rêberên xwe Ebû Cehelên wan zemanan qanûn û distûr danîne, ji wan re jî dua da kirin. Wan taxûtana mezin kirin, leşkerên wan pîroz kirin. Bi bawermendên me yên belengaz jî ji wan re dua dane kirin. Belê Mî'rac bi hezar sale ye bi vî awayê hanê hate pîroz kirin. Gelo mana Mî'racê ev e? Yanî Mî'rac ew e ku meriv here camiya de hinek godarî Quran û Mewlûdê bike û ji ji zalim û taxût û dîktatoran re jî destê xwe bilind ke dua bike û lêxe were mala xwe meriv wezîfa xwe ya bendetiyê a ebdî qûltiyê wiha pêk tîne? Nexêr. Lewra Mî'rac peymanekî di navbera Xwedê û bawermenda de ye. Yanî bi tabîra îro em bêjin Xwedê bi bawermenda re bi wasita Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam peymanekî îmza kiriye, di vê şeva han de ji me bawermenda sozekî stendî ku em ji Xwedê zêdetir Xwedakê din ê qebûl nekin, ji qanûn û nîzama wî zêdetir jî tu qanûn û nîzama qebûl nekin, hem di dîn de, hem di dinyayê de, hem di qanûn û nîzamê de, di temamê merheleyên jiyana xwe de tenê emrê Xwedayê Teala qebûl bikin. Em vê gotina hanê jî em kesên bawermend in ku nimêj dikin. Rojên 17 cara rojê 17 cara em nimêj dikin û di her rikatê de jî sûreyê Fatiha dixwînin û em dibêjin Îyyâke ne'budu we îyyâke nestaîn. Ey Xwedayê me, em her ji te re îbadetê dikin û her ji te jî alîkariyê dixwazin. Ev gotina hanê, ev soza hanê her wiha dibe înkar û redda stûxwarina li hember serok û rêberên olî û ê siyasî, berpirsyarên rêxistinî û ê dewletan. Belê, ji wan re jî meriv stûyê xwe xwar nake û îtaa emrê wan jî nake. Çi wextî meriv îtaa emrê wan dike? Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibêje, çi wextî emrê wan bi gor Quranê û Pêxember aleyhisselatu vesselam be, wê çaxî îtaa wan tê kirinê. Wisa nebe îtaa wan nayê kirin. Belê, him di dinyayê de me got, him jî di warê manewî de di axiretê de xwediyê sozê her Xwedayê Teala ye. Ji Xwedê zêdetir kesên sozên dijê gotinên Xwedê dibêjin ji bo me Mislimana çin in, navê wan taxût in. Ew alim û zanyar, nexwe ez bêjim, nexwe ew alim û zanyarên ku wan taxûta destek dikin, di emrê wan de dixebitin, îtaa emrê wan dikin, gotina rast ji Xwedê re navêjin, ji wan re jî tê gotinê Belam. Berê mixabin me got şeva Mî'racê de ev tişta ji kesî re nehat gotinê. Negotin di şeva Mî'racê de nimêj hatiye kirin ema mana nimêjê çi ye? Di nimêjê de em çi dibêjin? Em li huzûra Xwedê li piya disekirin, li huzûra Xwedê destê xwe pev dikin, huzûra Xwedê xwe xwe dikin çi rukûê, huzûra Xwedê serê xwe datînin secdê, mana wî ew e. Bi her awayî em îta emrê te dikin ey Xwedayê Teala. Ne ku em ê nimêj bikin û ji nimêjê jî derketin ber derî lanetê li qanûna Xwedê bînî werin waya Mislimanî ne. Ger em di rojên wiha de tenê rojek rojî bigirin û êvarê jî biçin mewlûd û qesîda guhdarî bikin û ji Taût û Bel'ama re jî dua bikin û zen bikin ku Îslam vaya ye, em xwe dixapînin xwişk û birayên delal. Pîrozkirina Mi'racê bi vî şeklî îbadeta ji Xwedê re nîne, îbadeta ji bendetiya însana re ye, îbadeta ji xelqê re ye, ji taxûta re ye, ji bîrkirina soza Xwedayê Teala ye. Bê samimiyet û bê paxaftinê me aniye ber şîmîka kufrî em hay ji xwe ninin. Me çawa terka baweriya xwe kiriye, her wiha baweriyê jî terka me kiriye. Yekîtiya me çi ye? Hezkirin çi ye? Biratî çi ye? Em bûne dijminê hev du. Em îro dibînin ku di alema Îslamê de wekhevî tune. Heq hiqûq tune. Hinek gel bûne efendî, hinek ji wan bûne beg û hinekên din ji xwe re kirine kole û li wan zilim dikin. Em dema li cîhanê dinêrin, li ku Misliman hebin li wan zilim tê kirin. Tên qetlîamkirin, ji cî warê wan tên derxistin, bi komkujiyan tên şewitandin, lê mixabin Mislimanên dinêna jî Mislimanên dinêna jî tenê lê temaşe dikin. Kanê Pêxember aleyhisselam çi gotu? Bawermend yanî mümin wek bedenekî ne dema cîkî wan ragire bêşê temamê bedene wan agir digire pê aciz dibe. Li alêkî li Mislimanê birê me tê zulm kirinê em ji xwe re lê temaşe dikin heta gelek ji me pê kêfxweş dibin. Rojekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji sahaba re got ku rojeve Mislimanê bibin wek berata û kafir jî bibin wek têrên berata bikevin ser wan. Têr çawa dikevin ser berata dixwin perçe perçe dikin, aha wê kafir yanî nemisliman jî li mislimana wisa dikin. Sahabe şaş bûn gotin ya Resulallah qey hejmara me pêda pêda kêm dibe em ewqasa kêm dibin ku êdî tu quweta me namîne li me ewqasa zulm dibe. Pêxember aleyhisselam got na misliman pir in yekîtî tune. Yekîtî tune wê bibin wek qirş û qalên li ser avê û xelqê jî li stûyê wan sar bin. Mixabin îro halê Mislimana wisa ye. Problemên navxweyî bi xwe çareser nakin. Wê emperyalîst ji hêlên dûr werin, cî waran xirab bikin, problemên me bi angorê xwe çareser bikin. Aha îro Sûriye wek mînak li ber çava ye. Wisa texmîn dikim wê dewletên Îslamê dinya jî roj heve giş bibin wekî Sûriyeyê, lewra di temamê dewletan de problem hene û kes jî problema xwe bi gor qanûna Xwedê, bi gor edaletê çareser nake. Mixabin îro nexwe alim û zanyarên me ji ber lom û tirsa berpirsyarên zalim û taxût û dîktator li hember zilmê bûne şeytanê lal, bêdeng in, kerr in, dengê xwe nakin. Lewra Pêxemberê me aleyhisselam gotiye, Kî li hember neheqî bêdeng bimîne ew şeytanê lal e. Men keteme anil heqî fehuve şeytanun exres. Belê xwişk û birayên delal, Aha dîsa sê meh hatin, rojên mibarek dest pê kirin. Em hêvîdar in ku bawermend hîşyar bin, ji taxût û zalim û dîktatoran re nebin xurek. Rojên wiha jî bibin sedemê hîşyarbûn, yekîtî û biratiya mirovatiyê. Şeva Mi'racê li we hemiyan pîroz be, bimînin di xêr û xweşiyê de. Xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind.